Xeyalên zaroktiye junû ve zindî dibe. Lîstokên zaroktiye seyareyên ji text dikan, xaniyên sembolîk li Amedê bi destê xortekî zindî dibe. Xortekî Kurd li dikanekî de ji texta alavên xemilandinê çêdike. Xortê Amedî, xaniyên piçûk, sembolên dîrokiyên Amedê, demjimêr û lîstoka zaroktiyê wekî seyare, qanepe û bebik çêdike û difroşe welatiyan. Xatireyên dapîr û bapîrên xwe di vê sed salê de bi çêkirina modelên nûjen xwestiye ku bijî. Her wiha ji bo diyariyê jî li ser textikan çi navbê xwestin dinivîsîne. Xortê Kurd taybetmendiya karê xwe ên huneriyên destan wisa amaje dike. Karên destan karekî bi zehmet e. Divê ji hunerê hez bike mirov. Lewra huner çandekî ji wê milletê ye. Divê dema ku mirov şikil bide textikan bi baldar be. براستی بریا هر تشتی خیال جی انسان را لازمه. اگر کد خیالا و ده چیکرنا هنک تشتا تنه به ونی کارش خود تشتکی چیکن. اولی ونی خیالا خو دینن. ونی الگوری خیالا خو ونی تشتکی چیکن. و ونی یا چه به مرمر دبه، چه به تخت دبه، چه به هنک وک انسان هیکل دبه. yani اولی ونی خیالا خو وک هاوین رح تخت خیالا خو ونی وی هوای کار بکن. من جبري دست بكر هم از هم حواليمه بهفدور هم لبري دشخولن لبري ميكاري دكن Hostê textikan ji aliyê din ve dibêje dar tiştekî xwezayî ye û tu zirarê nade tenduristiya mirovan. Mirov di nava textikan de wekî ku di nava xwezayî de bijî hîs dike. Ji aliyê psikolojiya mirovan jî baş e. Texte ji ber ku koka wî ji darê tê, ji ber ku heyatek jînek heye di darê de, heskirina me bi rastî ji darê tê yani. Ewlê dara hêşîn ku meriv wî dibîne ku ew dara hêşîn çi feyde dide însan. Sebî ji bonê pêşeroja wan ji bonê ku daha xeyalê wan zêde be, ji bo ku fikrê wan daha fireh bibe, ew tiştê xeyalê xwe karibin di nav wî xanî de bijîn di nav wî xanî de karibin ji xwe re bilêzin. Ev tişt ji bonê sebiya bi rastî ji bo psîkolojiya wan pir tişkî giring e. Xortê hostê textikê alavên xwe ji daran çêdike. Di destpêkê de şîklekî dide şaxa darê. Dûvrê jî di makîneyê de dişibîne hinek tiştên yên zindî. Herî dawî jî bi destê xwe şiklan derdixîne holê. Bi vê rengî mala xwe xwedî dike.